19 ماه 11 یا 2023 گهدار he ji WhatsApp'ê tevî fotoğrafekê mesajek şand. Di fotoğrafê da li deftereka bi spiral şîreka min hatibû nivîsîn û di mesajê da wanî nivîsîbû gohdar he. Silav Ömer, hêvî dikim tu rind û silamet bî. Hevaleka min heye niha di 57 saliya xwe da biryar da ku hînî kurmanciya ku ji bîr kiriye bibe. Min jî rabû Zülfên Zelîxayê jê raşand. Gotiye tüylerim diken diken oldu. U de hayata xwe da yekem car metnek bi zimanê xwe nivîsiye. Aynî royê 19 meha 11 ya 2023 min jî cewab nivîsî. Gohdar he, saxî û selametê te dixwazim. Ez îdare dikim. Spas. Mesaja te vê sibê ez ji Diyarbekirê rakirim birim Stenbolê. Çûm wan salên ku ez li ser Zülfên Zelîxayê dişuxulîm. Min Zülfên Zelîxayê serê salên 2010 li Stenbolê nivîsîbû. Ez kanim vê eşkere bêjim hîn dema min nû nivîsina Zülfên Zelîxayê qedan dibû, min hîs kiribû ku sirrek di vê şîrê de heye. Bi vê sirrê ji şîrên min tewrîzê de Zülfên Zelîxayê tê zanîn û tê heskirin. Şîr li mal û merasîman pir hatiye xandin û pir şor û gotin hatine ber guhên min ser vê şîrê. Rokê hevalekê ez û xanim efendiyeke ji xwe razî bi hevdû dana naskirin ku em muhabbet bigin. Xanim efendî akademisyen bû. Muhabbeta me doş bû, çerx bû hat ser edebiyatê. De ku yek min nas neke ser min tiştekî nizanibe, ez pir behsa xwe nakim, nikanim, dibêjim ez tercümanî dikim û hew. Vê xanim efendî edebiyat zanibû, piştî behsa kitaban kir, behsa şîrekî jî kir ku ew bigirî kiriye. Şîra ku behsê dikir Zülfên Zelîxayê bû, lê wê nizanibû ku şairê şîrê li hember wê rûniştiye. Hinekî bi fêdî, hinekî bi gurûr, hinekî şa, hinekî şikestî, min ji xanim efendî re got ku ez vê şîrê zanim, li min jî tesîr kiriye. Min nivîsiye. Ku min werga got şok bû xanim efendî, berê bawer nekir, lê dûra ciddiyetek hat ket muhabbeta me. Min ew xanim efendî cara pêşî û cara dawî wê royê dî. Careka din min nexwast ez wê bibînim. Ne ji ber tiştekî sankî me careka din hevdû bidîta, dikira derbek li şîrê biketa. Min got bira derb li min keve, lê bira li şîrê nekeve. Salê carekê du caran ez jî ve dikim Zülfên Zelîxayê dixwînim. Her ku sal derbas dibin, tesîra wê girantir dibe li ser min. Her jinek, her mêrek di Zülfên Zelîxayê da tiştekî cihê dibîne û şîr pê di dilan da dimîne. Te ji henûniya dilê xwe Zülfên Zelîxayê ji hevala xwe raşandiye û hevala te jî ji henûniya bîra xwe ew li defterê daniye. Barek silav, barek hurmetên ji pencerê li payizê dinêrin.